Axa bergare û geliyê siyane bidare Debzê av û rûbar. Keç û xort, jin û mêr û zarok bi sedhezaran kes bi hev re bi cil û bergên reng bi reng yên bihare herikîn qada Newroza Amedê. Dengê lîrandina jinan, stranên li ser dikê, dengê def û zirneyan û çîlewêla zarokan li gel dengê xwericîna ewrên biharê têkelî hev bûn û bûn hevparê coşa pêşwaziya biharê. Miçû Kurdistan forma sî kirî a mize. Mize miçû Kurdistan forma sî kirî. Û wele pir xweş em ê pir xweş bû. Îro ev qadaya de em disa dubare bikin an aşidî an azadî. Newroz ji bo me azadiya gelê Kurd e, azadiya Kurdistanê ye. Wellehî îro Newroz xilas dibe ez Newroz haziriya sala di dikim ez wisa dibêjim. Got hûn haziriya me dibînin Newroz ji bo me pîroz e me xwe xweşik kir û em hatin alana xwe. Ez tim Kurd û Kurdistana me Newroza me teva pîroz be. Weke Kurdekî min xwest ez cil û bergê netewî li xwe bikim da ku însanên ku çav li min ketin bizanibin ku hîn xort xortên Kurd ku li ser çanda xwe, li ser zimanê xwe, li ser adet û teqalîdên netewa xwe disekinin hê jî hene. Ji destpêkirina ahenga Newrozê li qada pîrozbahiyê ne baran sekinî ne jî coşa beşdaran. Li hêlek agirê Newrozê, li hêlek govend û dîlan, li hêlek şiliya biharê bûn hevalbendên şahiya Newrozê. Me xwe xemilandiye û em îro li vir in. Yanî wek gelê Kurd tevahî ji ber ku ji bo me gelekî girîng e me xwest ku em li vir bin li qada bin. Ji bo me Kawayê Hêsinkar e, Rehşan e. Newroz dîrok e, Newroz bo me pir wate ye. Bira bibe Newroza aşîtiyê, biratiyê. Me heywanê xwe bê xwedî berdayê ji bo vê Newrozê. Yanî em pir gelek em pir kêfxweş bûn. Newroz jiyana me ye, Newroz bihara Kurda ye. Newroz yanî azadî, yanî Kurdistan. Ji bo gelê me, ji bo yekîtiya gelê me, ji bo di cîhanê de em bibin yek reng û yek deng, ev Newroz bibe sebeba wî. Ahenga Newroza ku peyamên aştiyê derketin pêş, bi govenda di bin baranê de bi dawî bû. Abdulselam Akincî Rûdaw, Amed. Newroze bihar.